Çikê û Zazayê hovê zeman. Bezme Kurdin mirin, bezme Kurdin mirin, Kurdin mirin. Pêratina hemû kesê hazir dîvan xwendekar û mamosta dikin. Wekî hûn dizanin ev roj ji bo me gelekî girîng û bi wate ye. Di vê rojê de cara yekem rojnamegeriya Kurdî hat çêkirin. Di salên 1898 de, di 22 Nîsana 1898 de li Qahîrayê hat çêkirin. Çap bû. Wekî her sal di 22 Nîsanê de tê pîrozkirin, wê roj jî salvegera wê ye. Di her salê de di 22 Nîsanê de rojnamevanên Kurd vê cejnê pîroz dikin. Em jî wek xwendekarê Bilind a ragihandinê li Zanîngeha Kobaniyê em xêr hatina we hemiyan dikin di boneya Cejna Rojnamegeriya Kurdî. Bêguman em sal bi sal di vê rojê de em şahiyan li dar dixînin ji ber ku em di vê baweriyê de ne ku vê rojê peyva azad derket û her wiha roja rojnamegeriya rola rojnamegeriya Kurdî di parastina heqîqetê û di bilindkirina zihniyeta civakê de û di derketina holê. Di eynê vê rojê de gava yekemîn a rojnamegeriya Kurdî li nava Rojnameya Kurdistan bi riya Mîr Miqdad Midhet Bedirxan derketiye. Bêguman ev xaleke herî girîng bû û guhartina di dîroka çandî û siyasî di gelê me de bû. Û niha jî bêtir 100 salek derbas bûye û hîn ew peyva azad silaha me ye, çeka me ye û bi wê çekê em li beramberî zilmê em disekinin. Ew peyva jî bûye wek jisrekî ber be pêşerojê ve, pêşerojê ku tê de wek hevî hebe, tê de edalet hebe û her wiha tê de keramet hebe. Em di Peymangeha Bilind a Ragihandinê em di vê baweriyê ne ku erkê rojnamegerî ne tenê erkeke mîhenî ye, bêtir wê yekê em dibînin erkeke niştîmanî û mirovahî û her wiha ji me tê xwestin ku em bi awayekî rast û durust û her wiha bi awayekî tekoşer. Bi rastî gava ku tu qala rojnamegeriyê dikî, qala dîrokê dikî, tu nikarî wana hev hevdî cuda bikî. Ji bo dîrok, dîrok di di rojane bûyeran tê bûyerên tê nivîsandin xwe çê dike. Û dîroknasê ku me re hazir û dîroknas zanin ku ewna yanî tiştê xwe ji Bi münasebeta salvegera 127an a Rojnameya Kurdistanê em ê derbarê ragihandin û rola rojnamevan de hinekî biaxivin. Niha 127 sal ji bo Kurd, Kurdistanî, Kurdistaniyan mirov dikare bibêje yanî demeke ne zêde dirêj e ne kin e. Ev li gorî rewş, hal, kar û xebatên di nava van salan de hat. Kurdistan, jina. Çiya.